Îro şandeyek Meclisa Sûriya Demokratîk MSD serdana kampa Waşûkanî ya koçberên Serêkaniyê golê dimînin kiriye. Gelek mijar wê nîqaş kiribin em dixwazin va mijara nas bikin. Niha nûçeganê me Silêman Tewîl li kampê bi xwe ye em dixwazin vê yekê jê pirsin. Silêman dema te xweş be yanî mijarên herî sereke ku li gel di navbera şandeya MSD û koçberan de hatibû nîqaşkirin yan jî hatibû guftûgokirin çi mijar bûn kerem bik. Roj baş Aras, bi rastî jî tu zane em di meha deha de ne, îro yekê meha deha ye, ji xwe ev mehê de xelkên Serê Kaniyê Girê Spî ji Serê Kaniyê hate koçbêrkirin ji aliyê dewleta Tirk ya dagirker û çeteyên wê jî ji xwe di vê mehê de xelkên Serê Kaniyê vê vê van rojana bi xemgînî bîr tîne. Ji bo wilo jî îro Hevserokê MSD'ê Textor Mehmûd Mislit û şandeyek ji MSD'ê serdana kampa Waşûkanî kir. Piştre jî ew ê her serdana kampa Serêkaniyê ji xwe destpêka serdanê bi xelkên kampê re rûnişt, bi wan re axivî, hinek axaftin ji wan re kir, behsa veger kir, vegera ewle, behsa ku ew hevpeymana dehê Adarê û xalek ji wan xala ku vegerek bi ewle ji xelkên bi darê zorê ji cî warê xwe derketî çi Serêkaniyê, çi Girê Spî, çi Efrîn û demek nêzîk de soz da ku ew kar û xebat dikin ji bo vegere warê xwe, mal û milkê xwe ji ber ku mayîna wan li vê derê bêwate ye piştî hilweşandina rejîma Be'sê û ji xwe piştî diyalogê ku di orta rêveberiya xweser û em bêjin hikûmeta veguhêz ya Şamê çêdibe cî mayîna wan li vê derê bêwate ye ji ber ku ew Sedemê ku ew ji ber derketin şer û nakokiya ku li Sûriyê bû lê niha Sûrî ketiye qonaxeke nuh divê kar û xebat were kirin ji bo vegera hemê koçber û penaber vegerin cî û warê xwe ji piştî ku ev axaftin li vê derê li hundirê kampa Serê Waşûkanî hate kirin ew şande derkete nava kampê geriyan ji xwe mal mal geriyan em nebêjin giştî lê çûne hinek mal Geriya hinek koçber di hundirê kampa de, di hundirê kona de jî dît, piştre jî çû serdana dibistana kir. Ji xwe got, Dextor Mehmûd Mislit û şandeyê jî got, dibê zarok ne ciyê wan vê derê ye, ciyê wan dibê dibistanê li Serê Kaniyê, Waşûkanî, bajarê Girê Spî û xelkê Efrînê jî vegerin cî û warê xwe. Anha şande em bêjin hatina wan ê kampa Waşûkanî bi dawî kir, nuha jî berê xwe bidin kampa Serê Kaniyê, li wê derê jî heman mijar ê were nîqaşkirin û heman ziyaret ê were di nava xelkên Serê Kaniyê were çêkirin. Ji bo vê em bê vê şandeyê hatiye vê derê Ezîz Silêman emaneta sir ya MSD'ê li bajarê Hesekê em ê jê pirs bikin. Armanca îro ku di vê mehê de û di vê rojê de serdana wan ji bo kampa kampên penabera û koçbera armanca wan jê çi bû destpêkê û piştre jî hûn dixwazin çi mesajê bigihînin raya giştî bigihînin hemû deverê însanî ji bo ev xelkên ku di hundirê kampê de dimîne. Wek proja demekê çûn di mesedê de çêbû, wek komcivînekê çêbû mafê vegerê û tifaqiya dehê Adarê. Ji tewsiyatê wan ku em serdana van kampa bikin, malbatê me nî Efrînî ê ku li vê dekê hazir in. Ê Serêkaniyê û her du muxeyema. Bi rastî ev serdana me ji kampa Waşûkanî em wek nameyekê wek te anî ser ziman, berî hemî ji raya giştî re û ji hikûmeta vebiguhêz a Sûrî îro wek xalek sereke îtîfaqiya dehê Adarê ku ev pirsgirêka van kampayî. Bi rastî dema ku ew di binûdê wê îtîfaqê sekna şer de li hemî deverê Sûrî û wek dibê vegerek bi rûmet ev malbatana ev kesê ku koçber bûne vegerin bajarê xwe û bi tevayî Sûrî em dibêjin em dengê xwe digînin tevayî Sûrî çi kesê ku îro roj dervî malê xwe bin di kampa de bin di muxeyemata de bin ku vegerin malê xwe û ew aramî li Sûrî li tevayî Sûrî. Bi rastî jî ev ana em li Waşûkanî ne bi rêveberiya Serokê Mesedê Dektor Mehmûd in û çandek ji Mesedê. Bi rastî em derbasî dibistana bûn, me agahiyê milet, em me guhdarî wan kir. Êş û azarê wan yanî em wek kes in yanî em di malê xwe de jiyan dikin yanî xwediyê êşê pir zehmet e pê ku dema ku di bin konekî de jiyan dike lê însan in bi rûmet in, însan in dev ji qediya xwe neqeriyane yanî di heman demê de ew nerînek wan heye nîşanek wan heye ku rok ji roja ku vegerin. Em bi hêvî in ku em dengê wan wek diplomasiya MSD'ê di hemî jiyanê de ku em dengê van koçbera em bigihînin çi kesê xwediyê biryar be, Umemul Mutehîdê be, mafê mirova be, rêxistinê navdewletî bin ku ev çareserîk ji van kampan bin û ev kesana berî zivistanê hûn zanin herî û baranê û sermeyê û yanî pêwîstiyê jiyanê gelkî zehmet in. Ku vegerin ser erda xwe, ser xaka xwe, ser malê xwe, vegerin malê xwe û ciyana xwe ji nivre. Piştî vê kampê hûn ê biçin hinek deverê din jî hene. Ji xwe penaberên Efrînê jî hene hûn ê her serdana wan bikin? Erê, ji bo proja me îro em ê herin muxeyemê ê Serê Kaniyê jî û sibe em ê li sekenê Efrîn bin, li cem malbatê xwe nê Efrînî em ê jî serdana wan bikin. Ji ber ku mafekî, erkekî li ser me yê jî ku em herin cem hemî kesî ku ev mirovana ku êş û zordariyê dikişînin ku em serdana wan bikin û em jî bi êşa wan yanî nefsa êşê, êşa wan jî êşa me yê û bi rastî jî em jî wek wan jî gelekî zordarî kişand û bes yanî. Mamoste hûn nav kona geriyan we rewşa kampê çawa dît? Êş û azarê ku di vê derê de tê kişandin. Ji xwe vê mehê jî xelkên Serê Kaniyê berê şeş sala ji warê xwe koçber bûn, îro jî di bi rastî zehmetiyekê re jiyan dikin li va kampana. Yanî bi rastî bera qe çi pêwîstiyê jiyanê çi bi bera hebe lê dema ku tu di bin çadirekê de bi yanî pir zehmet e. Pir zehmet yanî însan xwe dibînî kêm lê belê însan em em jî dibêjin û pir zehmetî kişandinê û em dibê dema bê wê yanî demek wê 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 ji bercewendiyê miletê me re be ji ber ku hêzê me bûne qewetek yanî hek MSD be hek Rêveberiya Xwenser be hek QSD be. Yanî bûne reqemek di qada cîhanî de yanî hew yanî îro ro dema îro em dibînin diplomasiya MSD çawa li Brîtanya, çawa li Amerîka, çawa hevalê me çûn Emman yanî îro ro ew diplomasî li ser erdê bi kar tê û gavên dîrokî ne û bi rastî jî em jî hêvî ne ku demek nêzîk ev kesana vegerin malê xwe, ser erda xwe, ciyanek xweş ji zarokê xwe re jî û ji malbatê xwe re jî. Spas ji bo we û vê serdana we ji bo xelkên Serêkan. Spas ji bo we Ronahî TV li her derê ye û dengê milet gişî. Spas. Belê Aras, ev şandeya ku ji MSD'ê hate kampa Waşûkanî ji xwe me behsa kampê dikir bi rastî jî êş û azarê xwe îro anîn ziman. Ji MSD'ê re gotin ku em çi zehmetiyê dikişînin lê hebûnek bi rûmet li kampê û ne nebûnek hebûnek em bêjin koletî li bin Siya dagirkeriya Tirkiyê û çeteyên wê li bajarê ku anha ew tê de ne, ew dixwazin vegerek bi rûmet, vegerek bi ewle vegerin cî û warê xwe. Ji xwe gelek çalakî ew ê di vê mehê de hebe. Çalakiyên xelkên Serêkaniyê piştî çend rojê din ew ê îmze werin komkirin ji bo raya giştî, ji bo vegerek bi ewle li ser axa xwe, li ser mal û milkê xwe. Ji xwe ev çalakiyana jî berdewam be heta ku demek nêzîk xelkên Serê Kaniyê, Girê Spî, Efrîn vegerin cî û warê xwe ne di bin siya çetên dewleta Tirk yan jî dakirkeriya dewleta Tirk vegerek bi ewle dibe hemû cîhan jî tê de eleqdar be ji bo vegera van penaberana ê bi darê zorê ji cî û warê xwe derketin. Belê Aras. Belê nûçeganê me Silêman Tewîl gelekî spas ji bo te û mêvanê te ku te ev agahiyên han bi me re parve kirin.